Demê cumhur rexnê li te digirit çi hest bo te peyda dibit? Rexne ha. Yanî min ne meselen bêjin Siyabend gelekê baş e û Siyabend gelek rexne. E. Rastî ez xwe gelek heş rexnê te ava kerdiye. Meselen gelek rexneyê li min hatîne girtin ez bi xwe dikeme ders û ne şerm e jî. Vê gavê ez çêm bi xwe nesîheta ji biçîkekî wergirim. Çimkî nesîhet her nesîhet e. Û cumhurê Duhokê û em dij behsê cumhurê Duhokê kin çimkî rastî em hisa me emrê xwe xirê li gel Duhokê. Belê. Hemasa te hemiya gel Duhokê. Cumhurê Duhokê pişkeke yani ji dilê min rastî. Ez xwe çi cara jî aciz nabim û her gava tavêne min an jî tiştekî dibêjine min gerdana xwe re aza. Bes tiştê nexweş bo min ew e li sosyala xwe de ez dibînim axiftinê nexweş têne min û mala min. Bare bêje min bes nebêje mala min. Axiftinê seqet rastî jî kirêtirîn. Ne can e çimkî ez ê tim her xwe bi we diwestînim û ez nakeme minet jî çimkî nadîdok ser serê min e û nadîdok ji xwe tişta mezintir e û nadîdok ez sêgewandî me vêrê. Heta ez mirim jî ez nadîdok ji bîr nakim. Nadîdok ez hesab dikim mala xwe û ne hesab hema mala min e. Vêca Tu wisa tu wisa taxvî heçku te li ber e biçî tu wisa tu wisa taxvê bila mînît bila mînît Cumhurê Duhokê ez îhtirama xwe re digirim û hemî ser serê min in û heger careke neşiyawim dilê we xweş bikim qusriya min efû kin înşallah rojê dibê te ez ê dilê te xweş bikim heke ez bim. Her bijît.